Ez Rêzan Salih Ebdullah danîştiwa gundê Bazê ser bi devera Barzan. Ez li vê dîdarê yekser ez dê vê dersokê dest pê kem ku ev dersoke me li vê muzexanê parastiyê kişwan wan dersoka ku kulturê bab û bapîr û dapîrê me ye ku serdemê dikun de ev dersoke a kar înay û taybet jî bo bîka wextê ku bîk vedigastin ev dersoke bi ser da heta yanî roja yekê bîk wechê bîkê diyar nedibû vê dersokê dadipûşî. Ya dî jî li vê muzexanê me gelek tiştê parastî yekê ji wan tişta ku ez bi xwe zor girîngê pê didem kel û ew kel û pelenek ew ê ku afireta Kurd, afireta Barzanî bi destê xwe çinî. Bo nimûne ev rayê xwe hîn vê muzexanê dibînin yekê ji hunerê destê afireta Barzanî ye ku rojekê ji roja ewan ew ê hestayê bo nimûne eger cil û bergek kûn bibî dirya bîtin ewan dubare sûdê lê dîtî û yê hestay Dîsan yê birê û yê wekî pkk lê kirê yê tastay ev raya xe yê pê çê kirê dubare sûd ya lê dîtiye ve. Ya dî jî eger hing seh kenê ev kel û pelek gelek kûn û kevn in. Sexbêriya wan gelek a bi zehmet e çunkî çend tişt kevn bîtin dibît mirov zîyatir girîngê pê bidetin ji ber çend berindê ku em biparêzîn û ciwaniya xwe li dest nedetin. Ev e tiştekî pîroz e bo me. Roj bi roj em çawa biçikê xwe bi xwe dan kin em va jî wetov sexbêr dikeyn. Çunkî kulturê me ye, dab û nerîtê me ye zor zora girîng e em parêzîn bo newê me yê dahatû. Bes ya bi zehmet ew bî her gaveka em çûyîn me li her dergehekê de wextê ku me dewa va kelûpelat kir ew yanî wekî ku dibêjin hingdê çil vi tiştê wisa kevin kin çunkî kelek nemaye. Mixabinî ve her dergeheka me di xwe te de bêjinê wela xwezî hin ku zêtir we gotba me yê di fire de yan me yê sotî Heta xatûnekê got wextê ku min xanî çêkirê min ê dikiriye di binaxê xanî de me bi şoferiya xwe sekirî. Yanî ev e delîlê wê çendê detin ku me bi xwe kultur û mêjûya xwe bin ax kirî bi mixabinî ve. Ev hindê di mayî zor zehmetê di dest me ketî. Bes bo me cihê şanaziyê ne. Em dê hewl den ya me pê çêdibîtin parêzîn bo neviyê di xwe de.